Gel berêz Mistefa Mistefa şarezayê grûpên terorîstî ku li navenda Firat li Qamişlo êdî pawekê rasta xwe dê ji Qamişloyê digel me de bit ez ê behs bikim. Berêz Mistefa gelek spas ku hûn digel me de ne. Bi van aloziyan bi rastî jî derfeteke baş bo DAIŞ'ê çêbûye wekî ka çawa ji zîndanê revîn dê şaneyên DAIŞ'ên razayî jî serê xwe bilind bikin. Bêguman Rojava ji destpêkê ji duho ve Rojavayê Kurdistanê rastî êrîşine yên qirkirinê tê, rastî êrîşine bi plan ku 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 yek ji van planên han jî meseleya berdana va çekdarên DAIŞ'ê ji van zindanan ye da ku berê xwe bidin herêmên Kurdan komkujiyan bi ser wan de bînin wekî ku çawa di 2014 an de li bajarê Kobaniyê pêk anîn. Îro careke din Kobanî rastî heman êrîşê tê ji aliyê heman çekdariyan ve di bin siya vê hikûmeta nû de û di bin siya hêzên yên yên parastinê yên Wezareta Parastina bi ser Şamê ve. Metirsiyekî gelekî mezin îro li ser deverên yên Kurdan yên Rojavayê Kurdistanê heye. Em behsa bi hezaran çekdarên yên biyanîn yên herî radîkal dikin ku li wan zindanan bûn. Bi taybet jî zindana Şedadê ye. Zindana Şedadê ku derdora 3000 çekdarên yên biyanî yên yên tundrew li wê derê di zindanê de bûn. Piştî êrîşên yên çekdarên bi ser hikûmeta Şamê ve ev çekdar hatin reviyan wekî ku di dîmenan de li ser ekranê jî diyar e heman çekdar in. Min bi xwe serdana vê zindana han kiriye berî niha û ez dizanim bê çi qeysî çekdarên yên tundrew yên biyanî yên ji welatên dûr Di vê zindanê de ne îro bi awayekî azad li ser xaka Sûriyeyê digerin. Ji lewra herêmên Kurdan îro li hemberî van çekdaran, li hemberî van çeteyan êdî di metirsiyeke gelekî mezin de ne. Wezareta Navxwe xwe berî dike ku hema tu bêjî ew ne sebeb bîne zîndaniyên DAIŞ'ê bi taybetî jî ji wê zîndanê bi derkevin. Mebesta min jî eval Şeddadê ye. Heta çi rade sînaryoyên yanî yên şerî yên DAIŞ'ê tîn te bîra mirovî. Bi taybetî jî aliyek harîkarî aliyekê dî dikit ku her du jî grûpên tundrew in, dîsa wekî berê rêkxistinên tundrew serê xwe hilbidin. Yanî yanî bi rastî jî gerek pirsek di vir de derdikeve pêş dema ku hikûmeta Şamê hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê tawanbar dike ku ku ev çekdarên ha serbest berdane. Gelo di berjewendiyên kî de ne ku ev çekdarên yê yên yên radîkal werin serbest berdan? Ma gelo ev çekdarên yên tundrew devera herî pêşîn ya ku berê xwe bidinê de wê ne deverê Kurda bin wê wê îro roj em em xweş dizanin ji ber ku Kurdan serkêşiya şerê li dijî DAIŞ'ê kiriye, toleke DAIŞ'ê bi Kurdan re heye. Lewra ne ji ber berjewendiyên Hesedê ye ku ku van çekdarên ha berdê. Berevajî wê ne. Îro roj hikûmeta Şamê dibêje em hêzê xwe dişînin van zindanên han da ku wan birêve bibe. Gelo birêvebirina zindanan bi tang û topan e? Yanî bi vî awayî heye, bi vî rêbazî ye ku bi êrîşekî tundrew li ser zindanê îro heta niha jî zindana El Iqtan li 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 Tebqayê di torpêç dorpêçeke pir xurt de ye. Duh heta sê caran jî hewl dan ku derbasî wê zindanê bibin lê lê şervanên yên Qesedê di wir de asê mane heta ku heta ana jî parastina wê zindanê dikin ku derdora 3000 çekdarên bibûre 10,000 çekdarên biyanî yên DAIŞ'ê li wê zindanê de ne jî mesele ev nayê mesele xuya ye ku çawa hikûmeta Şamê ji hêzên yên çekdarên bi ser eşîreyên Ereba me jî sûd wergirt ku çawa li Reqa û Dêrezorê çêbûye xuya ye îro roj li nêzî herêmên yên Kurdan ku zindanên DAIŞ'ê li van herêman e dixwaze ji van herêman sûdê werbigire û van çekdarên biyanî berde ser nav çavê Kurdan û komkujiyan derheqê wan de bike. Te majapûyekî kir te bi xwe jî serdana wan zîndaniyan kiriye bi taybetî jî evên DAIŞ tê de hatîne girtin û di bin destê Hesedê bi xwe jî vebîne lê nûke metirsî ser heye. Yanî Wezareta Navxwe jî dibêjit ew nûke jî di bin destê Hesedê de ne. Aydolojiya hizirkirina çekdarên biyanî di nava wan zîndana de heta çi rade nizîkî ew ê aydolojiya ku nûke Şamê bi rê ve dibit. Yanî her duka jî çekdarên biyanî tê de hene. Ev dibite sînaryoya ku harîkariya êk û du bikin. Taybetî jî bi vê sînaryoya hene êdî metirsî bikevte ser navçeyên Kurda û Kurd xwe jî xetabar bin ku di bin destê Hesedê de ne. Heman îdeolojî ye. Îro em hemû jî em baş dizanin tevgera ku îro desthilatdar e li Şamê, rojek rojan beşek ji DAIŞ'ê bû, rojek ji Qaîdayê bû. Kiryar û binpêkirinên ku derheqê Kurdan de li Reqayê kirin heman kiryar û binpêkirinên ku DAIŞ'ê derheqê Kurdan de dikirin. Îro diho li Reqayê serê jinên şervanên YPJ'ê jê kirine. Ew nekuştine tenê serjêkirine. Ev kiryar kiryarên yên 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 DAIŞ'ê ne. Heman rêbazên ku DAIŞ'ê li dijî Kobaniyê dimeşand îro roj heman hikûmet dimeşîne bi awayekî tund wê dorpêç dike û êdî hewl dide derbasî wê beda ku komkujiyan pêk bîne. Heman hişmendî ye, heman hizr e. Em vêna baş dizanin. Duho dema ku yan jî ev çend roj dema ku hikûmeta Şamê derbasî rojhilatê yê Firatê dibe li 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 kampa Holê ku malbatên yên çekdarên DAIŞ'ê li wê derê hene, li wê derê dest bi şahiyan kiribûn, kêfxweş bûbûn û hewla revê kiribûn. Demek ev ji derbasbûna hikûmeta Şamê ji herêmên Kurdan tenê rêxistina DAIŞ'ê sûdê digire, tenê malbatên wê û çekdarên ku kêrên xwe tûj kirine da ku derbasîn herêmê Kurdan bibin. Nava wan zîndana de ev ê berî nûke ji we seredan kirîn. Serkirdeyên DAIŞ'ê di nav de hebûyne. Jimara wan a çend bûye eger weke serkirde bin yên kîş welatekî bîne weke çekdarên biyanî yên rêxistina DAIŞ'ê? Bêguman serkirde hebûn. Hejmarekî yekî fermî tune ye ya van serkirdeyan lê piraniya wan serkirdeyên bûn nemaze yên ku îro roj li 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 zindana Sînaa ya ya bajarê Hesekê dimînin ku mezintirîn zindana ya çekdarên DAIŞ'ê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê derdora 5000 çekdarên DAIŞ'ê lê dimînin di her du beşê wê de piraniya van zindanên han bêguman serkirde ne lê em baş bizanibin Ev çekdarên ku têne berdan, têne serbest berdan, yekser tevlî artêşa Sûriyeyê dibin. Artêşa ya ku bi navê di bin navê Wezareta Parastina Sûriyeyê de êrişî van herêman dike. Duh li Şedayê de piştî ku ev çekdar hatine serbest berdan, yekser raştina çeka hikûmeta Şamê hilgirtine û berê xwe dane herêmên Kurdan li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Yanî zanyariyeke wisa li ber destê we heye yekser ku derketîn hikûmeta Şamê yan jî artêşê çek bi wan daye nûke ew jî bîne endam di nava artêşê de. Bêguman di her du zindanan di zindanên yên biçûk de jî yên li Dêrezorê jî ji ber ku li wir de jî hindek Girtîgehên yên demkî li wê derê hebûn ji ber ku li wê derê dema ku HSD şaneyên veşartî yên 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 DAIŞ'ê digirtin li wan girtîgehan diman. Yekser dema ku ew zindan hatin vekirin ev çekdarên han tevlî wa bûn me Reqayê jî dît û li Şedadê li Şedadê jî di dîmenan de diyar bû bi çawayekî bi awayekî aşitiyane deriya zindanan ji we re vedike û wan derdixe. Gelo ev çekdarên han yên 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 DAIŞ'ê wê ber bi ku ve herin ku piraniya wan biyanî ne. Bêguman wê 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 çeka ya hikûmeta Şamê hilgirin û li gel wê wê şer bike ji ber ku heman hişmendiya û heman armanca ew jî qirkirina Kurdan e. Baş e vê vê pêngavê hevpeymana nêvdewletî dê çalak bibit? Taybetî jî mebesta min çalakbûna rêkxistina DAIŞ'ê yan jî qonaxeke dî ya hevpeymaniyê me li pêş e. Mixabin heta niha hikûm Hevpeymaniya Navdewletî û û hêzên Amerîkî yên ku li herêmê ne bêdeng in. Tenê duh tevgereke wan derkete pêş piştî ku çekdarên bi ser hikûmeta Şamê ve nêzî nêzî Hesekê bûn, derdora 40 kîlometreyê nêzîk Hesekê bûn. Hindek hêzên yên hevpeymaniyê ketin tevgerê de li çerxereya ya Panorama ya li Hesekê ku di heman çerxereya ya Li cem zindana Sînaayê ye wekî ku me behs kir li wê derê bi cih bûne lê heta niha ji derbarê girtîgeha El Eqtan ya li ya li Reqqayê de ti liv û tevgerek ji aliyê Hevpeymaniya Navdewletî ve derneketiye. Di derbarê Kobanê de ti daxuyaniyek, ti helwestek nîşan nedaye. Di derbarê herêmên Kurdan de ku îro li jêr gefa qirkirinê ne li Qamişlo, li Hesekê, li Dêrikê ti helwest nedaye. Girêdayê her du zîndana, Eqtan û Sina eno ke rewş ya çawa ye, çi zanyarî û hene bi taybetî jî li dewrûberê wê çi çêdibin? Li Eqtan ku derdora 10,000 çekdarên DAIŞ'ê li wê derê ne, duh sê caran jî hêzên bi ser hikûmeta Şamê ve hewl dan ku derbasî wê zindanê bibin, lê şervanên Qesedê yên ku li wê derê mane heta noka jî berevaniyê di ber wir de dikin, hîna derneketine li gorî agahiyên li gel me. Her wiha ji bo zindanên yên. Yê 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 li Hesekê jî dimînin li wir jî parastinekî gelekî asê li dora wê li dora zindanên Hesekê hatiye kirin. Xelkên sivîl yên li wan li wan taxan yên li Xweyranê bi taybet heme hatine derxistin û heta niha rewşekî aram li bajarê Hesekê heye lê metirsiya ya êrîşê hîna jî li dar e. Yanî bi van hêrişên Artêşa Erebî ya Sûriyê heman sînaryoya 2022 yê çêd bi dema ku çekdarên DAIŞ'ê yanî hêrişî Sinayê kirin hefteyekê jî êdî şer berdewam kir. Metirsî ew e, bi rastî jî metirsî ew e ku heman plan be ji ber ku heman plana DAIŞ'ê jî ev bû ku êrîşî zindanan bike, çekdarên xwe serbest berde û paşê jî berê xwe bide kampên yên ku malbatên wê û navendên yên yên rehabilita Yên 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 îade te'hîlê yên yên zarokên DAIŞ'ê jî ku wan jî berde heman sînaryo ye û heman fikrê ku DAIŞ'ê dixwest pêk bîne îro hikûmeta Şamê li şûna DAIŞ li dijî van herêman pêk tîne. Yanî serdema DAIŞ'ê yekem bêjîn welat hebîne harîkariya DAIŞ'ê dikirin çi çekkirina wê çi paredarkirina wê. Di vî serdemî de heman tiştê te kirin zanyariyek li ber destê we heye welatek hevsinûr digel Sûriyê bi heman awayê harîkariya çi Rêkxistina DAIŞ'ê evên di nava zîndanan çi jî artêşê bikit ku harîkariya van rêkxistinan bikin. Piştî ketina rejîma Beşar el Esedê dawiya 2024 an de derfeteke zêrîn lê pêşiya DAIŞ'ê vebû. Bi taybet li çolistana Sûriyeyê ku gelek bangên navdewletî jî ji bo li vû tevgera DAIŞ'ê li wê derê hebû. Em baş dizanin DAIŞ Di piştî 2019 an têk neçû, tenê ji aliyê erdingarî ve têk çû, lê ji aliyê şaneyên xwe yê veşartî ve stratejiyekî nû dest pê kir, ew jî stratejiya ya ya van şaneyan bû. Piştî ketina Beşar el Esed li Çolistana Sûriyeyê DAIŞ gelek çek û cebilxane yên Yên ku rejîma Esed li pey xwe hiştin bi dest xistin. Heman alîkarî jî ji aliyê hikûmeta Şamê ve bi dest xist. Em baş dizanin ku çiqa îro eqîdeya ku artêşa Sûrî ya ku li serê dimeşê ça çiqeysî hizr û fikrê na nêzîkî yê yê vê vê rêxistina haya. Em tê bîra me di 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 êrîşa ya li Tedmurê de ya li dijî leşkerên Emerîkî bê çawa yek ji hêzên Em yên emnî yên yên ewlekariya giştî ya bi ser hikûmeta Şamê ve bi xwe yek çekdarekî DAIŞ'ê bû. Dîmen têkilî demek têkilîne rasterast û û û hevahengiyeke rasterast di navbera ya va vê rêxistinê de û çekdarên nava artêşa Sûrî ya bi ser Şamê de heye. Gelek spas birêz Mistefa Mistefa, şarazayê grûpên terorîstî li navenda Firat li Qamişlo hîn bi wekî rasta xwe di gel me de bûn. Spas bi we.